Emana wextî sezona wê zaten mesela sezon yaklaşmış dibe ya mecbûr vê makînê mesela genel baximê re derbas dibe. Mesela qûrî bîlye hene mesela yağ maxa wê ye tişmiştê wê genel olarak em degiş dikin. Mesela ev em jê dibin fabrîqe mesela wextî vê fabrîqê mesela wextî tu zemaninde Baxima wê nekin nav îş de erîza de ya da agir jê derdikeve mesela surt me hene çîk hene îja viya ji bo ya wî em jî dane gaybiya wê tişmiştê wê em genellikle olarak em ana de gişî haziriya wê dikin ji bo mesela nav sezonê de em him çiftçiyê xwe memnûn bike him jî em wan mexdûr jî nekin ji bo viya wî ji bo viya wî em ana de ketine genel baxima wê em dike normalde dora heftakê wan ber xwe dide. Îca gel tê kêlekê wên tişmiştê wê genel olarak em gişî ana baxima wê ji ana de dikin. Û mesela ana jî çawa bibêjim ana jî mesela hinkî îş mişê me tune ji ber wî a wî jî em hazirlixa wê jî dikin û zaten sezon jî yaklaşmış dibe û ana wî a wî dewam e zaten. Em dest baxima bîçera xwe kiriye û heta 10-15 rê de em ê dest sezonê bikin. Em ji Dêrikê dest pê dikin û Çi dikin em tên Diyarbekir gundê xwe û em ji darin hêla Vanê, Erzurum, Qers em digerin û înşallah sezon ev xêr bi. Par hinkî quralix bû daha çîk bû îsal daha rind e îsal ekîn pir rind e. Hinkî ji ber mazotê îşê me îsal hinkî belkî pir ne xweş bi perçe pir biha bûne û vê ûro zêde bûye em texsîtê me ûro şeklinde em didin tade me tê tişkî ji me re qezenç tune ye û mesref pir giran bûye û wî hawî. Hinkî şey biçeriştî zor wî. Em beşincî ayın yirmîsî başlamiş dikin heta dokuz zêwan em dewam dikabi. Em ji Dêrikê dest pê dikin heta Erzurum, Qers, Van em digerin yanî.